Heval Qubad Talebanî û herdu hevserokên Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê û perlemantar biryar bi destên Yeketiyê dizanin arîşên xelkê Kurdistanê li Bexda dihêne çarekirin, lewra bê mandîbûn û berdewam qesta Bexda dikin. Xwe dem bînin pêngaveke geleka can e û geleka baş e jî. Bes pêngava hera serekî yanî şên bêjî mûçexor xasatan Herêma Kurdistanê yê diketîne bin barekê gelekî giran. Yanî barekê gelekî giran e. Yanî êke heye îhtîmale qerdar bi çend heyva kiriya xanî wî, îhtîmale çend qerdar bi dikana ezoqaya herikî. Yanî hemî nahiya ve. Yanî şên bêjî me te tesîreka tesîra mezin vê ketî fermanbera ketî. Yanî kesê nîye bes ev kak Qubad Talebanî ev pêngava havetî. Şên bêjî me te ştî pêngava mameyê mezin e. Giriftên di navbera Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Merkezî de aloz in. Welatî û fermanberên Herêma Kurdistanê baca wan aloziyên siyasî û darayî diden. Lewran serkirdên Êketiyê berdewam seredana Bexda dikin da ku êdî welatî ji qeyrana derkevin. Û ew dahatê naftê ku ku teklane ye ku hikûmet xwe li ser bo bo dahatê xwe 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 pê vedigirîtin. Dahatê dî jî mesela dahatê Gumirka Îbrahîm Xelîlê heta nika tu heta dibêjî me kê zanî çend e û çend tête wergirtin û kî ve çî dijî. Gumirkê dîne dahatê nav xwe bi xwe ye. Yanî mecmua wezaretê tên dahatê gelekê baş tê bes heta nika Kî zanî çend e. El muhîm eva hemiya tu kom kê ev e. Serî û binî dihête ser êk babet ku mûçê fermanbera ye 21 sadê 18 sadê lêbirîn bê ey qanûnek bê ey biryarek ji perlemanî an helayanekê dî ev wê diyar diketin ku dahatê me bite çend Kêşa fermanbera hel navî te ve. Yanî carê wekî ereb dibêjin el-ibra fî tenfîz yanî rastî hiş me yên baş e xwe exbaret xweş in ser sîkê di tesîreka baş hebit bes ibret hindê de ye ku çawa tenfîz be çinkî di van deh an jî ji sala 2014 heta evrûke ev e nêzîkê şeş heta heft sala ye Xîtabat gelek hatine kirin, gelek cara tundûtîjî di xîtabê de hatiye kirin, gelek cara xîtab ya ya nerm bûy bes di waqi'ê de rengvedaneka baş nebûye. Ji ber hindî jî ez dibêjim xelk hemiyê xwe digire di ka dê çawa yê te tetbîqkirin. Zaîden ew baweriya wisa baş nebûye ku heyvekê dê êt heyva dî naêt yanî îstîqrar di elaqetê de nîne ez dibêjime te. Bes ev xitwatê di Kurda havetîn û hikmeta yanî ew wefdê hikmeta Herêma Kurdistanê bi rastî geleka bi zehmet ne tu nêzîkê 20 19 cara 20 cara biçe Bexda biçî destê xwe bo dirêj key û ewan çi beramberî te nebit bes baş e Kurda hecmê xwe zanî baş e Kurda zanî ku her pêtivî Bexda ne çinkî ne abor geşê diket û ne tişên li beramberî cîranê dewletê cîran rast in bê hebûna elaqeteka baş li gel Bexda. Çavê welatiyan li serkirdayetiyekê ye ku xema wan ya mezin, jiyan û jiyara welatiyên wan bît. Heval Qubad Talebanî bi seredanên xwe yên berdewam selmand ku ew serkirde yê welatî lê digerhin. Carê destpêkê destxweşiyê li Heval Qubad Talebanî û şandê digel de dikeyn. Çunku ev danûstanê herêmê digel Bexda bi dîtina şarezayê û siyasetmedar e dirêjtirîn û aloztirîn û sexttirîn Danûstandin bûyne û ev danûstande du qonaxe re derbas bûn, qonaxa yekê wek qonaxa siyasî û lêktêgihiştin bû, qonaxa duê jî qonaxeke teknîkî bû. Diyar e şandê vê dimayîkê seroketêka Qubat hem şandekî siyasî bû hem şandekî teknîkî digel de bibû. Bo hindê dahatê neftî û yê naneftî yê Herêma Kurdistanê bo hikûmeta federal bête aşkera kirin. Siyaseta nerm û hekîmane ya cêgirê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û hevserokên Êketiyê mizgîniya bo çareserkirina qeyranên herêmê. Ji Dihokê bû û Badînan hatê Samê.